Semasiyên spî û mezin bi temamî ne ji wan cûre zîndeweran e yên ku dihêlin ti hesteka germ û nepenî hebîtin. Lê li gor pispora zîndewerzana deryayî Sara Andriuti divê ev cûrê masyan wekî hemî zîndeweran bihên parastin. Great White Sharks. Sermasiyê spî û mezin ji cûrên gelek taybet yê masiyan e. Ew li başûrê Efrîqa dibelav in. Divêt ew welat ji her cihî zêdetir wan biparêzin. Ew beriya çendîn salan ku berî metirsîdar bin, dibûne armanca mirovan. Rêjeya kêmtir ji 50 sedê ya semasiyên spiyên mezin li peravên başûrê Efrîqiya hene, weke berê dihat texmînkirin, li gor pispor û xwendina şeş salan ya Sara Andriuti, ew dibêje bi tenê 350 heta 520 semasiyên mezin yên spî hene li wê herêmê û dide zanîn ku metirsiya here mezin ya ji navçûna van cûre masiyan nêçîra masiyan e. Lê pispor dibêjin dibe li dawiyê ev cûrê masiyan bi temamî li wê herêmê winda bibin.